Merheba ji we dîsa vîdyekê ne. Em dixwazin ana dîsa piçkê me em ê temarînê dest ser beyat bistîrin ji bo ku cem me qewî bibe. Beyat li cem me piçkî em nas bikin bê elemetê wan dîsa jî em ê ser vegerin. Ew jî û yê Kurd jî. Me ana destpêkê em ê beyat bistînin. Beyat em ê rîşa xwe jêr û binî lêxin. Ev ya ana me çûn û hatin lê kir. Em ê ana carek em ê piçkî siviktir bikin. Tamam. Ana em ê carek siviktir bikin. Dîsa. Vegerin. Ev ya wê pir alîkariya me bike ji bo ku berî mistrana jî bilişin. Ê meqamê beyat. Ana em ê herin ê Kurd. Destê teneze rîş heye jêrî anî. Ya. Bala xwe ez çi istixdam dikim? Em vê jî bideribînin, em vê jî bideribînin, em vê jî bideribînin. Hêdî hêdî. Bi piçkî destpêkê zehmetiya wê heyî, bes dû di me re dihesinî destê me re vedibe ti eaq cem me tune ya ti mişkilê cem me tune ne. Anam ê ser van hersiya yek du sê bişoxilin. Bikişîn. Ê ê piçûçik ana li cem me hene. Ev her tim çûn û hatin be. Ya yê ê jêr û yek jor yek jêr. Em ana dixwazin tişkî dijî em gelekî muhim bêjin. Stranek li cem me hebe destpêkê meselen em bêjin. Çi stran be meselen wek ana a destpêkê me lê xist zimanê kurdî. Em bixwazin em nas bikin bê me çilo rîşa wê bigirin ya a vir. Meselen xeml û rewş e. Em ê carkê normal lê xim dû dest ji wer bên bi îqaa wê em çilo mê zixt bikin. Ev ya ana strana xwe zeft dike. Ti carî me re ji îqa nakeve. Ez ê bisekinim û ez ê dîs lêxim. Tamam. Destpêka min dixwest ez bêjim inî berî strana tu lêxim mere kari bilêxi îqaa xwe stîlan bike ya zeft bike ser vê misewê ewel şî dû di strana xwe lêxim wê stran zû bi mere re alîkar be.